Enfal, berî 27 salan mîna peyveka havî di nav ferhenga mêjûya Kurdî de cih girt. Rîdanek bû 182 hezar kesên Kurdistanî tê de hatine bêserûşînkirin. Lê hêjta bi cînosayîd nehatiye nasîn. Hikûmeta Iraqê çunku ne endamet wê dadgeha Lahayê de ewa ku îmza kirî ser vê cînosaydê. Piçekî kefte ber vê egerê ku ihtimala ev keyse baş astê xwe nawergir. Ew kesên ji gorên kum derbas bûyn, hêjta di jiyanê de mayne. Hez dikin wekû şahidhalên gumanber rêk bo bête xweşkirin ku serhatiyên xwe li navendên nêvdewletî behs bikin. Demê kar ser cînosaydê têkirinê de ew kes bin ku yê menî yê girêdayî enfala ve yê gel waqeyê enfala de bin ew kes bin ku yê van serhatiya vegerin û xelkek dibêjin pitir ku bête bête ew dîkirin ku ev kese bûne yê hemî karê yê nemirovatî gel hatine kirinê. Nasandina Enfalê wekû cînosayîd dê dermanekê aram bexş bît bo birînên kesûkarên qurbaniyan. Lê hêjta ew li benda wî dermanî ne. Biryarê Dadgeha Bilind a Iraqê piştî dûmayîkirina wan 61 rûştina heta nû ke ew biryar nehate cêbicêkirin wekû qerebûkirina kesûkarên Enfalê yan jî qurbaniyan yan jî daxwaza lêbûnê ku ev ke hikûmeta Iraqê mîratgira hikûmeta rejîma navçê ye. Kiryarên Enfalan li sala 1988 li Kurdistanê hatine encamdan bi heşt qonaxên êk li dîf êk û pitiriya deverên Kurdistanê vegirtin. 27 sal ser enfalkirina Kurdistanê de derbas dibin. Kesûkarên qurbaniyan çaverê ne ku bi cînosayîd bihête nasîn ser astê nêvdewletî. Çunkî danpêdankirin û bi cînosayîd nasandin beşeke ji qerebûkirina wan. Eyûb Nisrî Rûdaw.